Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Dil yek e dê eşq yek bit aşiqan yek yarî bes. Qible dê yek bit qulûban dilberek dildarî bes. Min di benda zulfekê dil da bi destê pîrê eşq. Lew di eşqê de ku best îhram û yek zunnarî bes. Ji ezel heq bi melê daye ji eşqê qedehek. Ta ebed mest û xerab in ji mayê vê qedehê. Mêvanên bi qedr û qîmet, dostên muhterem ên ehlê irfan û ilmê û hemşeriyên ezîz. Îro em tev li vê derê hatine cem hev da ku em van mezinên xwe yên ku di nava Cizîra Botan de hatine dinyayê û bi ilm û irfana xwe, bi ilm û edebiyata xwe, şi'rên xwe feyde dane mîrasa çandiya cîhanê û ew pêş ve birine rehmet û yad bikin. Melayê Cizîrî alimek li tefsîr, hedîs, fiqih, mentiq, felsefe û astronomiyê de gelek kûr e. Lê di warê eşqa îlahî û tesewufê de qewasê behra emîq e. Ustadê me Bedîuzzeman Seîdê Kurdî eşqê wiha terîf dike. Eşq muhebbetek dijwar e. Wextê berê xwe dide yarek fanî ya xwediyê xwe di ezab û elemê de dihêle û perîşan dike yan jî ji ber ku ew yarên fanî ne layîqê wê eşqa dijwar e, dev jê berdide û li pey yarê ebedî dikeve. Bi vî şeklî ev eşqa mecazî tebdîlî eşqa îlahî û eşqa heqîqî dibe. Melayê Cizîrî bi şi'r û helbestên xwe vê eşqê bi her rengî ji me re pêşkêş dike. Pê mifta hikmet û irfanê deriyê esrara eşqa îlahî ji me re vedike. Ev ew ne tenê ustadê gotinê ye, heman demê de ustadê menayê ye jî. Dostên ezîz û dilûvan, em bes bajarekî temsîl nakin. Di heman demê de em beldeyekî welê temsîl dikin ku ew belde di bin siyayê Cûdî de ye û warê Hezretê Nûh e. Ew warê ku piştî tofanê dîsa bûye wargeha însaniyetê û însaniyet ji vî welatî, ji vê erdê berbelav bûye dîsa. Li ser van axan weke ku hûn vê derê jî dibînin li ser van axan Ebûlîz El Cezerî mezin bûye ku ew mucidê zanista sîbernetîk û robotîkê ye. Wî şanî me daye û hînî me kiriye ger ilim feyde bide encex wê demê dibe xwediyê qedr û qîmeta ku heq kiriye. Birayên Îbnul Esîr li ser van axan hatine dinyayê û li van deran mezin bûne. Wan di warê ilmên dîrok, edebiyat û hedîsê de ji dinyayê re bûne fener û ronahî. Ew vê heqîqetê tînin bîra me. Ew miletên ku heqîqetên wan nayên qeydkirin bê hafîze dimînin. Û ew kesên ku bê hafîze bimînin di demê de tune û winda dibin. Dîsa li ser van axan Şêx Seyda, Seyid Qedrî û Seyid Eliyê Findikî bi hikmet û tesewufê, bi ilm û şi'rên xwe eşq û heqîqet bi beytan neqş kirine û rêya îrfanê li ber me vekirine. Dîsa alim û arifên wekî Şêx Muhammed Nurullah û weke Şêx Muhammed Zekî ser van erdan hatine dinyayê. Wan ilmên fennî û ilmên dînî anîne ba hev û hem bûne ehlê hereketê hem jî bûne ehlê ilmê. Heyata van vê dersê dide me. Dema ku bawerî, eql û ilm bibe yek milet û welat îhya dibin û pêş ve diçin. Cemaeta hazir mêvanên bi qedr û qîmet. Ew şexsiyetên ku navên wan li vê derê me hatin zikirkirin û gelek kesayetên din mîna wan bes vê heqîqetê nîşanî me didin. Rêya tesîskirina ewlehî, huzûr, pêşveçûn û serkeftinê ne bi kaos, şer û pevçûn, înkar û asîmîlasyonê ye. Rêya tesîskirina van heqîqetan enceq bi ilm û irfan, xwedîderketina mîrasa mîrasa xwe û tarîxa xwe û koka xwe û parastina nirxên xwe yên însanî ne. Em tev dibînin û şahid in weke milet. Wextê em ji va heqîqeta dûr dikevin, çi felaket, musîbet serên me de tên û em çiqasî zehmetiyê dikişînin. Di van rojan de behsa projeyên çareseriyê tê kirin. Lê belê em dizanin ku çareseriya rastî û heqîqî ew e ku avakirin û lêkirina nîzamek li ser bingeha sulh û biratiyê, li ser esasê heq û edaletê, temînkirina heq û hiqûqê însanî di sîstemek adil de ye. Ha ev ew heqîqet e ku eşqa Melayê Cizîrî û hafize û ilmê biraderên Îbnul Esîr û irfana Şêx Nûrullah nîşan me dide. Dostên bi qedr û qîmet, em warisên cesûr û xîretkêşê welat û miletê xwe ne. Em mecbûr in ku li mîrasa Hezretê Nûh, li bereketa Çiyayê Cûdî û li hikmetê alim û arifên xwe xwedî derkevin. Lewra em dikarin enceq bi mîrasa bi mîrasê wan pêşiya xwe bibînin û û gavên saxlem ber bi îstîqbalê ve bimeşin. Bi vê sefîneya necatê em dikarin bigihînin bigihîn sahîlê selametê. Gelek mamoste, xoce, alim, akademîsyen û dostên hêja û qedirbilind ku li vê derê hazir bûne. Ez dixwazim weke mîhmandar li ser navê birayên xwe yên Cizîrî ji we hemiyan re yek bi yek silav û sipas û hurmetên xwe teqdîm bikim. Hûn bi hatina xwe ya li vê derê we ew we ev bername muşerref kir. Hûn umîd û quwet in ji bo milet û welatê me. Rebbê alemê yekîtî û tifaqa me daîm bike û rûyê me, rêya me bi hikmet û ilmê ronî bike. Her daîm di nav xêr û xweşiyê de pîroz û serbilind û serfiraz bin. Silav û rêz û hurmet û muhebbet ji bo we hemiyan. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.